Silav û hurmet. Me berî vê vîdeo kişandibû di derbarê ziman de. Piştî wê vîdeoyê pêşniyar, rexne û hişyariyê hin hevala çêbûn. Rexneyê wan li ser çava û ji bo pêşniyar û hişyariyê wan jî spas dikim. Em ê gor wê tev bigerin lê belê divê ez tiştekî bêjim. Em nava bêderfetiyeke nedîtî de vî karî dikin. Hem nezaniyeke me heye hem jî bêderfetî heye. Ji bo vê derfetiyê ez dixwazim çîrokeke piçûk we re parve bikim. Dibêjim mêrkê torî gotiye Dema li mala me dew hebû nan tune bû, dema nan hebû dew tune bû, dema ev herd peyda dibû wê carê jî ez ne li mal bûm. Ya me jî kêm zêde wisa ye. Em yekê dibînin yek kêm dibîne yan jî em pê re nagihînin, derfetekî miyeser dikin û yekî din ji destê me diçe û nezaniyê ji bine ser ev ê hê zortir dike. Dîsa jî Mijar dema dibe ziman, divê meriv bêderfetiyê yan jî kêmderfetiyê weke hincet nebîne dev jê bernede em ê pê de herin ka binê çawa dibe nava siberojê de belkî derfetê bêtir pêşketî miyaser bibin û em karê hê kêrhatîtir bikin. Belkî hê berbelavtir be. Niha hejmara me hindik e ji xwe kêm kes guhdariya vê vîdeoyê dikin yan jî dişopînin. Xem nîne. Du kes bin, çar kes bin yan jî 10 kes bin jî xem nîne. Tenê weke peyvirekê divê meriv bizanibe û wisa tev bigere. Niha em vegerin ser mijara xwe. Mijara me ziman bû. Me hefta borî gotibû Divê meriv ji zimanê xwe hez bike. Belê ji zimanê din nefret neke lê zimanê wana qasî zimanê xwe jî hez neke. Çima? Meriv herî zêde ji çi hez dike? Em pirseke vî awayî bikin bêguman gelek bersîvê cur be cur yê miqabilî vê pirsê serî bidin. Lê li gor min bersîva herî di cî de ya herî rast ya herî teqabulî vê pirsê dike ew e ku her meriv herî zêde ji xwe hez dike. Bo vê gotineke dibêjin rojekê lawikek nexweş dikeve nava cî de ye nale nala wî bi giranî nexweş e lawik. Dayika wî li dorê diçe tê ber digere û dibêje lawê min ez ê xwe qurbana te kim. Bira Ezrahîl ne ruhê te ruhê min bistîne. Çi çax hat ez ê pêş te ve ruhê xwe bimê tenê tu rabe ser piya. Baş bibe. Êvarê dema tarî dikeve erdê Ezrahîl dikeve hundir dibêje li vê malê nexweşek ez heye ez hatime ruhê wî bistînim. Dayîk bêyî ku hê kes denge bike dayîk bi tiliya xwe lawik nîşan dide divê nexweş ez nînim ev e. Ji vir jî diyar e ku tu meriv çi dibêjin bira bêjin, çi awayî tev digerin bira bigerin, tu meriv ji xwe zêdetir kesî hez nake. Ji ber wê ye em dibêjin zimanê xwe hez bikin, ji ber ku ziman meriv bi xwe ye. Merivek bi zimanê xwe ve heye. Dema xwe hez bikin divê zimanê xwe jî hez bikin. Rastiyeke vê rewşê bi vî awayî heye. Niha em tiştekî din ê bêjin, em pirseke din ê bikin. Em tev kêm zêde wisa nin, em tiştê baştir digerin tim, tiştê rindtir û kesê ji xwe serkeftîtir dişopînin. Mînak dema em herin kincekê bistînin perê xwe bidin em ya herî rind digerin. Mal divê herî rind dibe, sewal divê herî rind dibe, karek divê karê herî rind dibe, em tiştê rind digerin. Yanî tiştê rind bo me mînak in, bo hemû kesî wisa ne. Yê rind, yê serkeftî, hêjayî şopandinê ne, berê xelkê tim li wan e. Baş e. Dema mesele ev ve yan jî rastî ev ve Bê ka çawa dibe ku em dev ji zimanê xwe yî ku li gor saziyê navnetewî. Ji hêla dewlemendiyê ve rêza 80 de ye, nava hemû zimanê dinyayê rêza 80 de ber didin û diçin zimanekî din digirin ku rêza 25 de ye. Navbera zimanê me wî zimanî de 17 pêlik hene. Yanê zimanê me 17 pêlika pêşiya wî ye aliyê dewlemendiya xwe ve, aliyê herikbariya xwe ve, aliyê gencîna xwe ve 17 pêlika ji wî jortir e. Em dev ji wî berdidin diçin zimanê kê dinê digirin û bi wî diaxivin, axta wî ya diaxivin jî axaftina wî jî weke serkeftinekê dibînin. Ev nakokî jî tenê û dîsa tenê cem Kurda peyda dibe. Em tiştekî din jî bêjin vê derberê de Kurd gelek cara û gelek Kurd dibêjin ez Kurd im lê belê Kurdî nizanim. Vê jî Tirkî dibêjin. Bêguman yê Farsî jî dibêjin jî hene niha yê Erebî dibêjin jî hene. Ji we qe jî xerîb nayê yê guhdar dikin jî xerîb nayê. Bertek nîşanî vê rewşê nadin. Awayekî xweza dibînin, xwezayî dibînin, rewa dibînin. Lê belê em bêjin Kurdek çû li ciyekî rastî Rûsekî hat yan jî Farsekî yan jî Almanekî hat. Wan kesa jê re got ez Rûs im lê belê Rûskî nizanim yan jî Fars im lê belê Farskî nizanim yan jî Alman im lê belê Almanî nizanim. Berteka Kurdayê çawa ve li gor we? Yê biheyîrin û belê hêrs jî bibin. Yê bêjin tu çawa Rûsî, çawa Farsî, çawa Almanî bi zimanê xwe nizanî. Veya tiştekî xwezayî nabîne, tiştekî rewa nabîne, yê bertek nîşan bide. Lê ew xwe dike. Di warê şaşiyê de serbestî û azadiyeke Kurda bê dawî heye. Her awayî şaşiya hember xwe, hember zimanê xwe, hember çanda xwe, hember hunera xwe, hember wêjeya xwe dike û weke rewa jî dibîne. Eva tiştekî xerab e. Zimanê me ew ziman e ku berî mîladê vir ve ye bi zimanê me wêje tê kirin, wêje. Gelek zimana wê demê hê teşe nekiribû, gelek ziman hê tune bûn, serî nedabûn. Bi zimanê me helbestvanekî bi navê Barabos berî mîladê 330 salî de helbest nivîsiye û ew helbesta wî niha diyar e. Li ser kevira hatiye kolan û navê wî jî heye bi Kurdî ye ew helbest. Û piştî wê her wisa bi zimanê me kar hatiye kirin. Wêje hatiye kirin. Gencîneyeke xurt û keleporeke xurt lê maye, bêguman em îro lê nizanin yan jî jê dûr in. Em aliyê teknîkî ve jî dixwazin çend tişta parve bikin, em îro zêde dirêj nekin. Gelek kes me dîtine divê hînbûna ziman gelekî zor e, li me zor tê. Dema vê dibêjin bîra dikin ku zimanê din çawa hîn bûne. Zimanê din jî ne zimanê wanî zikmakî bû, wexta hatine dinyayê yan jî mala xwe de mezin bûn gelek ew zimanê din nizanibûn. Çawa hîn bûn? Rêbazekî çawa bû? Belê rast e, derfetê zimanê din hene, zimanê bazarê ye, zimanê dibistanê ye, zimanê dayîn standinê ye, nizanim zimanê çi ye. Lê zimanê me jî zimanê me xwe ye, zimanê me yê xwezayî ye. Em nav mala xwe de ji tenê baxin min bîra nekin hîn bibin. Zehmet nîne. Çima zehmet nîve? Ji xwe eger dilxwazî ve, dilxwaziyeke me heve, heke em xemxurê zimanê Kurdî bin, daxwazeke me hînbûnê heve, bêguman em ê ser bixin. Tu karek nîne ku bikare destê meriv bifilite. Meriv bixwaze dikare her karî bike. Lê ev kar gelekî zor jî nîne. Çima? Ziman di esasê xwe de, di esasê xwe bingehê xwe de giştî ziman bi du cure bêjaya pêk têne. Yek, nav, di du, kar. Dema we ev her zanibû nav çi ne? Nav, kevir, dar, ber, meriv, çiya, banî, çem, av, kanî evana nav in û hezara hezara yê mîna van in. Û kar jî ew gotin in ku kirin, berdan, girtin, anîn, xwarin, vexwarin, lêdan nizam çi çi pê têne gotin. A xeynî vana daçek û qertaf hene ewna bi serê xwe tenê tu wateyekê nadin. Ewna wata din ewna wata nadin. Tenê ewa cî cî alîkariya van dikin û. Ziman dema tewangê de yan jî kişandinê de alîkariya ziman dikin serwextkirina wê yan jî jê serwextbûna wê hêsa dikin. Dema te evana zanibûn tê pê vana hevoka çê bikî. Pê vana bikarî hevoka çê bikî tê ziman zû hîn bibî. Em ê îro me goto em ê kurd biqedînin berî ez biqedînim boyî dewlemendiya zimanê kurdî hinekî diyar bibe ez dixwazim çend tişta parve bikim. Mînak zimanê me ew ziman e ku gelek nava yan jî di gelek rewşa gelek nav hene. Çawa em bêjin navê ba. Ba. Zimanê din ê bê guman yek du du sê dibe ku cûr be cûr jî belkî heta nizam çenda jî navê ba hev in. Ba rewşeke xwezayî ye. Lê zimanê me de qasî 35 hew 36 hew navê ba hene ez dixwazim wana ji we re parve bikim bijmirim. Barê daravis, bayê daribişkêv, bayê axlêvê, bayê deryayê, bayê gur, bayê jor, bayê kur, bayê nermik, bayê pelweşîn, bayê qiblê, bayê rez, bayê samîr, bayê sajî, bayê seba, bayê sêrojî, bayê sibeyê, bayê sirt, bayê sor, bayê şûr, bayê şil, bayê weştî, bayê xerbê, bayê xiznê, bayê ziryan, bayê dûpişkan, bayê cunan, bayê reş, bayê zîla, bayê şil, bazor, bagije yan jî bi navê din ê bawelîsk, bager, bagur, bahoz, werzeba û hewd. Wedî meriv dikare kurmancî zimanê kurdî rewşekê bi çend awaya bi nav bike. Ev dewlemendiyek e. Heyf e, dilê meriva pê dişewite. Vê hîn bibin ji bo ku ji bîr neçe û ji navê re nebe. Bê ka gelo hûn zanin bo ku ev ziman were vê astê pêşiyê me çiqa ked dane. Dem baş.